Em ê bibîn kala bê çawê bi xweşê a Düsseldorf bilind bi rast. Ji vizî das nicht eigentlich. Ez bêjin klasik pasta bi neh euroyê. Vana jenoka ava ana em çê dikin. Ev ya zincîrekî ji vîdê ku min dest pê kirî ez çê dikim ji bo Weihnachtsmarketê ê û Elmanya bajarê wan bê çilê hin neyim. Ji xwe vayê ji vir de yek kar bibîne. Ev besekê xwe jî tenişta vê dikê çemek heye, avek li vê dikê heye. Nêzîka vî çemî danîne. Wek hûn dibînin xelk li vê dekê va dîsa civiyayî ne dîsa wek me got ev Weihnachtsmarkt jî destpêka wê yan jî em bêjin pirê xwe van beseka ew navdar e. Ev ya tiştekî kevne ji berî 4 sal 400 ji berî 400 salî de ev meselaya heye mesela bi kêfê xweşiyê bi hatina van bazara dikin. Ev ya bûyî wek ew jî hûn dizanin kultura wan e. Ja. Bi taybet ji ber ku dinya di vê meha han de sar e, di vê mehê de pir gulûvaynê vedixwin, em bêjin meya germ vedixwin, xwe pê germ dikin. Wek hûn dibînin xelk li vê dekê giş kom bûne. Wekî cade jî teng bi rastî li vê dekê. Cada wê jî teng li vê dekê. Mere nikare bi serbestî her were. Ev jî li vê dekê cê xwe dişemitînin ez bawer dikim mal wê dekê yê ew ays e. Xwe dişemitînin li wê de. Em hatin hela vir jî ka vê dekê bê çi heye. Her ew jî wisa ye. Her ew jî cihê vexwarinê ye. Ji ber îro jî hinkî bi taybet dinya sar e. Ji bo dixwazin ku germ bin. Ew dara han jî wek berfê dibarîne, te dî berf tune ye ana lê wek berfê dibarîne ji bo têke vî atmosferê han de wî seqayî û cewê han de. Wek hûn dibînin jî ji xwe pişt me xelk tev di li vê de kêne. Ev jî xwarinê wan in. Ji xwe meydana hanê jî vayê. Hawîrdorê wê ev bestekin kox in, hûtin bi almanî. Ja, is leuk, maar je moet wel altijd al. Vana jî noka diaxivin. Rengekî şêweyê kîlo pêkenokî danînin. Wek hûn dibînin sîstema her bajarî ye. Xwarin, vexwarin, ger, kirîn, henek, danûstendin, sohbet. Xwarinên wan taybet hene, me re dixwaz bibînin, nas bikin ka bê çi heye. Weke sim dibêjim ger li me dîtin li we em li Düsseldorfê ne li vî bajarê xweş li vî bajarê pir bi tevger wek hûn dibînin çûn û hatina xelkê gelekî heye. Li vê dekê wek hûn dizanin wê wisa bi heyanî 24 ê meha 12. Ev tevgeraya li tev di em bêjin li tevî Elmanya û her li Ewropa jî berdewam e. Wek hûn dibînin tev di xemilandînin bi van şewqa, van lempa, bi van lîstokê zaroka, bi çûn û hatina xelkê li vê dekê. Ev tiştekî em bêjin folklorî, tiştekî çanda wan e. Ji berî 400 salî de ev merselaya li cem wan heye berdewam e. Keyfê pê dikin, xweşiyê pê dikin. Nêzîka mehekê vê kêfa han dikin, van em bêjin çalakiyê xweş di van rojan dikin. Ji gerê, ji hatinê, ji hevdîtinê, ji xwarinê, ji lîstoka heya bi lîstokê zaroka tîn, zarokê xwe li vê yekê didin bilîstin li vê de. Klappt. Klar so ist. Das ist so einfach. Ja. Manchmal packen die dich. Ja, ach so. Du siehst da runter, dann geht der hoch und erst nachdem der oben ist, packt der. Macht ihm das. Ev jî hewl dide ke lîstekê ji vana bistîne, ca dibe çi dibe cana ev zaf dike jî lê ku digê jor berdidin dîsa weka na bala xwe bidêne. Bila wan zaf dikir ha. Fast. Keçikê jî perê xwe xiste. Keçikê pere xiste dixwaze anja yekê ji wana bikişîne. Ah, filêt. Hinek hene nêvê perê xwe li van çadan tînin û dawî jî zaf nake bi rastî. Gava li vê dikê cihekî din her ew ji Düsseldorf ne gelkî dûrî ji cihê gava din lê bûn li vir jî vayê wek Weihnachtsmarketekê li vê dikê tiştê xwe vegirtinin ev koxkê xwe û li vir jî vayê em bêjin çûn û hatina xelkê heye. Her ew ji Düsseldorfê ne gelkî dûrî cihê ku em lê bûn gava din. Wek hûn dizanin Düsseldorf bajarekî mezin e yanî tenê Weihnachtsmarktek lê tune yê gelek lê henin. Ji bo wilo hûn dibînin li gelek ciya ev çena henin yanî him ana li Kolnê jî nêzîka 15-16 heba lê henin. Ji ber bajarê mezin in û gelekî ev şûnana lê peyda dibin. Düsseldorf yek ji wan ê kayî, ji xwe va yok û dibînin xelk li vê dekê li hawîrdor hebin. Wek ez dibêjim jî ev vê dekê ev rojaya yan ev şevana şevê hevdîtinê nin tên vê de hevdû dibînin, sohbetê dikin, dan û sendinê dikin. Bi hev re tiştekî vedixwin, dixwin. Ev ya di hundirê çanda wan de, di kultura wan de ya qas sal. Ev jî tiştê dar madaran in, textan in. Ev wilo statuyê vî rengî çêkirin û vî şêweyî tiştekî gelekî xweşik in. Mîna vêya gişt bi destan çêdike ew mêrka ya gişt bi destan çêdike. Û dibîne çawa kar dike bi destan. Ser agir. Ev giş bi vî awayî vî şêweyî çêkirin. Ev modelana giş. Hûn bala xwe bidin ev cêhan va ev cêsê siya yê belkî herek 50 mîtro di orta wan tune yê. Li vir jî va yeka din heye. Ava av e. Û ev hal tenişta avê belkî 50 mîtro di orta hersê tune yê. Sê heb danîne, sê cî henin. Ev jî di şêra qilan de çêdikin. Bala xwe bidêne li vir jî her ew merseleyê. Ev jî çî be şamborekin çin li vê dekê çêdikin. Ez bala xwe dê min li vê dekê qerbalexa wê zêdetir e, xelkê wê bêtir hatinin. Viyalî viyalî xelkin. Ela me careke têke vê hêlanê de çiqasî ev xelk û dinya gîj dikevêne ela va Düsseldorfê me têkevêne. Va me kerta wê kirî em ê têkevêne kerta wê bi neh yorayî sê gera digere nêzîka 10 deqa heya 12 deqa dirêj dike. Herêk ji şeş heb dirêne van şeş hebê siwar hatine şeş heb herêk. Xwedê gelkî bilind û bila. Die echt verdammt hoch, ne? Wahnsinn. Kann man das absagen? Jetzt will man wieder runter. Ja, wirklich, ja. Ich wusste das nicht eigentlich. Jeder macht das nach dem Motto, das deutsche Qualitätsarbeit, das muss gut sein. Ich glaube schon. Hochplatz, Turm von oben habe ich noch nie gesehen. Zeig mal. Wie das so wackelt. Oh Gott. Krass, ne? Sind die gerade Wettrennen fahren? Besser scheiße. Ja, das Nichts ist passiert. Was? Man nennt das Rathaus. Ja, aber nichts, der uns einfach verarscht. Dieser Video gemacht. Ah, ja, ich weiß auch nicht warum. Da ist sogar Weihnachtsmarkt. Da ist was passiert. Was war denn da? Das ist doch der. Da sind auch so, haben sich so Diagramme verändert und so. Die Wand ist in sich zusammengeklappt. Dann wieder aufgebaut und bla. Das ist die Kirche. Ich hab da irgendwas. Man kann aber nichts. Was hast du man denn kann gar erwartet? nichts machen. Nêzîka 10 deqa li jora man xweş bû neh yora. Ev jî wek em jor got ser cê avê, tenîşta avê ev jî li her du kêleka giş kirine xemilandin bi şewqa bi lempa û xelk li vê dikê ji xwe pêyasiyê dikin dimeşin. Ev wek min jor got ev cê sisiyayê li Düsseldorfê. Ev hema giş nêzîka 50 metrê di orta hersiya tune yê. She, when I was following her, she hit like 50 followers. Ji vir heyanî ya dawî giş wisayî hûn dibînin heyanî çavê we dibîne. Ev han jî pastayê jê dibêjin klasîk pasta bi neh yorayê. Sîrê pîvazê û ev pasta. Cînê xweşik çêkirine bi rastî bala xwe dêne giş qilzê din. Xelk hundirê wan de ne giş wilo xuya dikin. Tiştekî xweş bi çêkirine. Ev ya navê vê Weihnachtsmarkta han Weihnachtspromenade. Ev ya ev navê wê yê. Wek ku ez timî dibêjim ger li me dîtin we li Düsseldorfê jî gera me bi dawî hat. Ji xwe heyanî ya cihekî din bajarekî din bimîn di xweşiyê de. Çaw.